Rojbaş. Evalin heca temaşavalin rumet ser ekranın Alvar TV'ne. Evidarım hunbaşın. Ve evidarım huneci Alvar TV reci bugün abone. Eğer abone birinci derfore karabejin darkı evci bugün abone. Evalin heca belki ve temaşa kiribe Azeki beri mici deşekemezin YHP'nin mazlum abdi bu televizyona rüyayı da atılı yaşandın mevaşı. Eğer o YHP'ni gördar kiribe nerinin mazlum abdi yen derbarı Revşa Naha ya Rojava da ve gördar kiriye. Az fazım sahibi derbarı Rojava da hiç dedim bejim. İşte inkludem bijin mazlum abdi ne at epirsin ve her vaha mazlum abdi ne gol. Emle Avrupa cihandıkın tır kesin Rojava jila Avrupa'yla hem her o geliyor ye Rojava dibinin bu ara sohbet dikin. Ve işte ki bezanim bu Kurdeme ye Rojava kunahal Avrupa cihandıkın او کردن روجاوا کول روجاوا جیان دکن وکهف ناختن وکهف بلکی نافکرنش یعنی بتایبتی کردن کنها لأوروپا جیان دکن کردن یه روجاوا کول أوروپا جیان دکن درباره روجاوا دا خدی نیرینین خدی نزکاتین تر نینینه حتی لسر مدیا جواکی بلکی و دیتبه درباره روجاوا da, درباره mazlum abdi de, derbاره Revebrind'in yen peyri de, yen kasedi de tür gotinin nexoş dinin zaman. Yani mirov dema wan guhdar dike, birasti dihin aliya da mafte de wan. Lebeli hamu aliya da mirov nikare mafte wan. U taybeti ji ev üstübe ku ser medya civaki bir kartinin mirov nikare kabul beken. Ama neca درباره روجاوا دا تایبتی وان روژن داویده وان مهین داویده ام بیجن پر تشتین ام بیجن نینی تین زمان مخابن روشا نها لروجاوا جی وروید تدانین ج دسپیکا سالین 2010 ور yani van niziki 26-27 sale ve Rojava şereke hatemeşandır. Beguman ev şerek kulü Rojava hatemeşandın şereke ferz bu. Bir hatıba meşandın. Eğer Rojava şer ne hatıba meşandın Daesh ve ketiba Rojava ev kiryarin Daesh şengali hatın kirin dikaribun ser ağa Rojavacı pek hatıban. Ser ağa Rojava Daesh'e nikar bu. Diyarı Hoy Kılıç karbine şber bu kurdan lehember Daesh'e şereke meşand. Ve ne inkar kirin bu PKK'ci dve şerede roleke giring leist. Yani teni Kurdin Rojava lehember Daesh'e şer ne kirin. Dnava refin YPG de YPG de Kurdin Vakurci, Kurdin Başurci, Kurdin Roşilatçı hep Granıcı Kurdin Vakur hep şereke lehember Daesh'e şereke behemba hatemeşandın. Ev şereke ferd bu, şereke bu devi hatıma feşandın. Lebeli refneye hamu Kurdan çiye yapraniya Kurdan vecin. Evet ku muhabın yepegi bu pişracı ve ki kasede hade binav kirin. Yani kavatin bu parastina Suriye hade binav kirin. Tenil ser ağa Rojava şer ne kirin. Çun ser ağa Araba. Ser ağa Suriyeci şer kirin. Mesela Deyre Zori و دیسا لنزیکی چم افراطی لویالیه چم افراطی لالی حلبی و لدور حلبی شرحات مشاندن مرد کارم بیجن به هزاران بلکه به صدان بلکه به هزاران جوان کرد سر آخا عربان جبو عربان جیانا پاجدستان شهید کتب اول که مجاره که رخنه دوی به زمان
Yani em li rêveberên qesedê vê rehneyê dikin vedikir. Divê li ser axa Ereban waqasa ciwanên Kurd şehîd neketibane. Dîsa di nava bajarên Ereban da waqasa xebat nehatibe meşandin. Ket nehatibe kirin. Ew xebatê ku ser axa Ereban hate kirin, ser axa Rojava hatibe kirin. Ew hewldanên ku ser axa Ereban hate dayîn, ser axa Rojava hatibe dayîn. Ne waqasa şehîd çêdibûn û her wiha li ser axa Rojava Kurdan daha zêdetir dikaribû xwe bi xurt kiribana û ew biryarên yan jî şerê qirêj ku pişre Heteşê li hember Kurdan bi taybetî li Helebê li Şêx Mexsûd li Eşrefiyê meşand dikaribû pêk nehatibe. Yani Kurdan li Rojava li ser axa Rojava dikaribû xwe xurttir kiriba û piştî ku Heteşê çû Şamê daha bi hêzeke mezin bi Heteşê re dikaribû guftugû kiriba û rewşa ku niha derketî holê dikaribû derbikete. Bêguman di hevpeyvînê de jî belkî we guhdar kiribe dilbixwîn ji Mazlûm Abdî dipirse dibêje Kurd dibêjin çima me xwesta şehîd da û me tiştekê bi dest nexist. Ev pirs ji aliyê pir Kurda va têkir. Yani bi rastî jî tiştekî ku merû bi dest bigirin, merû bêjin li Rojava hatiye bi dest xistin mixabin tune. Tenê tişta ku Rojava bi taybetî Kurdên Rojava dikarin biparêzin zimanê Kurdiyê. Divê dev ji zimanê Kurdî berne. Yani ne ku zimanê Kurdî baxin binivîsînin. Divê hewl bidin ku zimanê Kurdî di destûra bingehîn ya Sûriyê da weke zimaneke fermî yê Sûriyê bên askirin, weke zimaneke perwerdeyî bên askirin. Li ser axa Rojava taybetî Kurdî weke zimaneke perwerdeyî bên askirin, Erebî weke zimanê duyem bên askirin. Dervey axa Rojava bêguman zimanê yekem û Erebî be, zimanê duyem Kurdî be. Ama li ser axa Rojava divê zimanê yekem Kurdî be, zimanê duyem Erebî be. Eger rêvebirên Rojava bi taybetî derbarê ziman de van hewldanan nedin, hewldanên baş nedin, da ku zimanê Kurdî weke zimanê perwerdeyî bên askirin û her wiha li Rojava weke zimaneke yekem yê fermî bên askirin mixabin li Rojava mirov nikare bêje destkeftî hene. Di hevpeyvîna Mazlûm Abdî de Mazlûm Abdî bahsa pir destkeftiyan dike. Mesela dibêje em li Şamê hene, em di nava hikûmeta Şamê da hene. Tune yani bi rastî anha li Şamê mirov binêre di nava hikûmeta Şamê de tu Kurd tune. Navê Kurda tune, giraniya Kurda tune. Yani çend Kurd bibin cigirê wezîran ew navê wateyî ku Kurd hikûmeta Şamê da hene. Ev navê wateyî ku giraniya Kurdan ser hikûmeta Şamê heye. Yani piştî ku Heteşê çû Şamê mijî di Arwar TV da belkî guhdar kiribe piryara min got. Yani baştir e ku Kurd bibin hevbeşên hikûmeta Şamê, yani bibin şirîkên hikûmeta Şamê. Kurd tenê bi Rojava re bi sînor nemînin, nava hikûmeta Şamê da bibin xwedî giraniyeke da ku li ser hemû Sûriyê bandora xwe bimeşînin. Lêberê ana mirov dinêre newroyê. Yani Kurd em bihêlin ku biçin Şamê li ser hikûmeta Şamê bi bandor bibin, li hemû Rojava bi bandor bin, Kurd mixabin li ser axa Rojava zêde bi bandor bînin. Yani anha hêdî li ser axa Rojava bandora hikûmeta Heteşê, bandora hikûmeta Şamê mezin dibe. Bandora Kurda kêm dibe. Mazlûm Abdî dixwaze partiyeke siyasî çêbike, biçe Şamê siyasetî bike. Tamam, partiyeke siyasî li Rojava dikarî çê bibe. Ji bo dengê gelên li Rojava jiyan dikin, yani tenê Kurtna, Ereb, her wiha Sûriyanî û Ermeniya dengê wan jî bistînin, zêdetir parlamentera bişînin parlamentoya Şamê, lêberê niha li Sûriyê demokrasî tune. Hilbijartin çê nabe.
tamam partiye ke siyasi çebe liberi ve kes heviya xwe bu partiya siyasi neyine ku ev partiya siyasi ku Mazlum Abdi çebike ve bandora ke giran mezin ser hükümeta Şam'ı çebike. Yani ez bavar nakim. Yani eğer ser hükümeta Şam'ı tu bandora xwe be heza xwe geliri be heza xwe leşkeri tu çeneki tu tane bir partiye ke siyasi be heza ke siyasi nikari bandora xwe زیادر سر حکمت شامی چه بیکی و روجاوا به باندور بی و هر وها سر آخا سوریه به باندور مخابن او هیوی کو سالا پار مدکر دربار روجاوا دا نهاتونن yani her ülke zedetir bandora heteşi bandora hükümeta şamil ser afa rojava çedbe yani mazlum abdici god hep peyvini da god hamu امبیجن جه کو لی نفت درد که به تسلیم حکومت شامی هاتیه کرن یعنی د آلی آبوری دا جه تو تشتکی نهاد دست ریببلیا روجاوا دا مایت تنه و د آلی لشکری دا جه قصده هر کلیچه خواه انتگره ارتشا سوریه بکن yani ne bu? Yani madum abim de bece em veke Kürt nava arteşa Suriye'de fazla cebirim. Ev da fazla lebeli em de bilin ku Avdanın hedeşi ev ku Kürt bugün beşeke arteşa Suriye veke em bejin arteşa Suriye ne veke em bejin Lijneyn veke alay veke arteşeke cüda Kürt nava arteşa Suriye'de cehbeyrin. Yani Kürt nava arteşa Suriye'de ma cehbeyrin bugün bu ki parçaya ki arteşa Suriye. Çava Arap ambejin leşkeri dikin diyor arteşa Suriye'de. Kürtçi ulu leşkeri bitici arteşa Suriye'de. İştadınci az fazla bejin yani YPG yekineyin bu yekineyin parastını yejina. Naha hevul dedin bu bugün parçaya ki arteşa heteşi. Parçaya ki arteşa Suriye. Acid bejim yani bunu ne rastı? Şuna ku bejin ev jinin Kürt ku salan Rojava ki nava vanda henekci bir salan serçiyayın Kürdistan ile Bakırı Kürdistan ile Başırı Kürdistan ile Rojava Kürdistan ile karu kabata ki gerila kirin had nava YPG dane ve nebin parçaya ki arteşa heteşi parçaya ki arteşa heteşi ki emdan heteşe ve ki beşeke daşi bu yani ev jinin Kürt ve nebin parçaya ki ve arteşi şuna kubun parçaya ki ve arteşi bravo çırmalefa runin baştıra yani şuna kubun parçaya ki arteşa heteşi bugün parçaya ki arteşa emejin ya daşi bütün mali karunin jiyaneke belki daha baştır peki jiberviye ki hevuldanın ku YPJ dede da ku bebe parçaya ki arteşa Suriye eşaştı benim Dibê wilo nekin şuna ku bibin parçeyeke artêşa Sûriyê bira kar û xebatên çand û huner bimeşînin daha baştır. Bira di nava civakê de kar û xebateke bimeşînin daha baştır. Borê. Evalên hêja yani serî de ji min got pir rexneyên Kurdê me Rojava hene em jî derbarê Rojava da rexneyan dikin li rêveberiya Rojava. Hemû rexne ne rastın lebeli piraniya wan rexta jî divê merû bizanibin ku rast e pir Kurdê me li Awropa jiyan dikin Kurdên em bêjin Rojavayê Kurdistanê mixabin ditirsin dibêjin em newêrin biçin Rojava yani li Awropayê ne di derbarê Rojava da pirê wan newêrin biaxivin ev jî tişteke nebaş e yani rêveberiya Rojava yan cî em ê rêveberiya Rojava tune dî rêveberiya Rojava ya rêveberiya Sûriye yani Kurdê me yê Rojava taybetî li wê derbarê da divê hineke daha tolerans nêzik bibin hezaran dehan hezaran belki sed hezaran Kurdê me yê Rojava nihal Awropayê jiyan dikin divê ew jî xwe weke parçeyeke Rojava bibînin kengî bixwazin biçin kengî bixwazin werin ev jî weke rexneyeke taybetî ez dixwazim bînim ziman mixabin tiştê ku li derbarê Rojava da em di fikirî derneketin
Evidarın jibir şunda Kurdeme ye Rojava taybeti ev tecrübe ku çekirin bi salan zike 15-16 salan ser aha Rojava jibir şunda duvarı siyasi da çıkara karbinin da ku maf ve gelime ye Rojava Kürdistan'ı garanti bikin maf ve gelime ye Rojava Kürdistan'ı be nebe. Havalin eja taybeti derbarı helpeyvina mazlum abdida bas zebejim eğer kesin bu helpeyvina mazlum abdi bırdar nekiribin ser avvar çivid karu helpeyvini bırdar bikin haya vaşan ekedin kışire sırav fes.